خوپیشاندانên li ser biryara vaksînkirina naçarî ya dijî vîrusa korona seranserî bajarên mezinên Kanada û ji wan a Ottawa ya paytext bixwe vegirt. Li destpêkê ev bizave ya nasyar bikarwanê azadiyê daxwaza şofêrên lorya bû bi taybet evên derbasî Amerîka dibin. Lê piştî demeka Kurd bûna xwepîşandanên dijî pîvanên saxlemiya giştî û hikûmeta Serokwezîr Justin Trudeau. Ev dema pitir ji heftiyeke navenda paytextê Kanada hatiye daxistin û hindek xwepîşander alayên konfederalî yan alayên naziya heldigirin û hindekên dî daxwaza helweşandina hikûmetê dikin. Serokwezîrê Kanada bi tundî xwepîşandanên dijî wergirtina vaksînê şermizar kirin. Her wasa serokê bajarvaniya Ottawa xwepîşandan bi gef li ser ewlehiya civakî nav kir. Xwenîşandan bi awayekî bawernekrî wêrankar bûn û hêşta bandor li ser ewlehiya xelkî dike. Xelkî mav heye dengê xwe dijî siyaseta hikûmetê bilind bikin. Lê ez bar dikim ku dem hatiye ew vegerine ve malên xwe û serkarên xwe. Ew dikarin li gel nûnerên deverên xwe di nava parlemanî de alûziyên xwe çareser bikin. Ev ê yekî astengî bû xelkê û kardariyan û selametiya giştî peyda kiriye. Li beramber van xwepîşandanan rûnijvanên bajara gazinde ji dengê bilindê horna otomobîlan û şkandina penceran û torekirina wan li ser bikar înana demankê kirin û dirûşmên vegerine ve bo malên xwe hilgirtibûn. Polîsya Ottawa hûşdarî da li ser belavbûna zêdetir ya vê arîşê û 105 polîs bo rêpirêbûna kirdarên neqanûnî belav kirin. Lê xwenîşanderan bû çenekadî hene ew dibêjin ev a welatê azadiyê ye. Em ne li Çînê ne, em ne li Kuba ne, ev a welatê azadiyê ye. Ez li vêrê me da bêzariya 2 salaniya dijî kesên vaksîn wernegirtîn şermezar bikim. Nabê hindek kes bêrêziyê dijî kesên vaksîn wernegirtine bikin yan wan bitirsînin. Ew bi riya medya civakî wan bi berdewamî ditirsînin. Li Toronto karmendên saxlemiyê tevlî xwepîşandanên dijî wergirtina vaksîna bi xurtî bûn. Polîsya Kanada dibêjit ev xwepîşandanên rêxistî hevsûziyê ji Amerîka werdigirin. Serokê berê Amerîka Donald Trump di daxuyaniyekê de piştgiriya xwe bû xwepîşandanên şofêrên Kanada diyar kirbû. Min alaya Trump helgirtiye ji ber ku me pêtivî bi alîkariya Amerîka heye. Ez bawer dikim ku Biden wekû Trudeau xirab e. Ew wekû me berxudanê ji bo azadiyê dikin. Ez heş Amerîka dikim û ez heş Trump dikim. Ew gelek bo Amerîka kir û ez dixwazim vegerîte ve. Hindek komariyên Amerîka wekû fermandarê Wîlayeta Florîda Ron DeSantis biryara lêkolînê li ser daxistina malperê GoFundMe kir. Ku ev malpere diravî û piştgiriye bo şofêrên Kanada kom dikit û got ev zêdegaviye bi ser xizmeta ew malpere pêşkêş dikit. Malperê GoFundMe derfeta 2 heftiyan da bêşkeran da parê xwe careka dî vegerîne ve yan ew dirave bo binyatên xêrxwaziyê wê bêne pexş kirin. Lê piştî daxistina malperî bi rojekê careka dî hate vekirin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.